Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn. Malbata wî li daristanê, bala wî li lîstik û seyranê. Werin zarok no dîlanê, werin zarok no dîlanê. Vayê hespikê avê hate li ser sehnê hespikê avê. Em ji îstasyona Mangoyê û ji navenda Guzê Hindê digerin. Divê em saet di 9:30 de li serê riya daristanê bin. Komrê bavêje ser agir agir kerbek. Temam ez ê komrê bavêjim ser agir makînîst bek. Deqakê bisekine. Heke tu makînîstî û tem jî agirker be, ez dibim çi? Tu berhevkarê bilêtayî. Ez dest bi fîfik lêxistinê bikim. Na, qetiyen. Temam, ez agirê qezanê li ev xînim. Na, qethiyen na. Lê bilêt berhevkirin qet ne xweş e. Wekî din jî divê hûn di trêna bavo de nelîzin. Kesî ev destûr nedaye we. Ji bo vê ji me tenê re destûr ne lazim e. Erê, mesele ev e. Awa ye, awa ye. Em ne mecbûr in kêfa tîm û tem xweş bikin. Te got em ne mecbûr in? Em ê trêna xwe çêkin. Ne hewqasî zor e. Ma bên û xelat tune bi em dikarin trênekê çêbikin. An jî çakûçek. Û bi wana yekî ne wisa ye tesî. Ew ji bo sextkirina mîla çiwata înişkê ye. Bêguman wisa ye. Ji xwe jî pêdiviya me bi hinekî madeya xam hebe. Haydê, wekala aliyê me bike. Zarokno we berçavka min nediye. Kalo me berçavka te nedîtiye. Berçavka te ne li vir e? Wa, de baş e, ez dibêm qey pêdiviya me bi vê pirtûkê heye. Bê girî trênê çêbike. Divê em hew gav bi gav vê plana hêsan bişopînin. Hey, ez di şûna te de bûma, min vala kêmkirinê venedikir. Aram be, min hezar car dîtiye ku kalo wisa vekiriye oo. Hey, em hereket dikin. Ji kur be darekî jêkirinê jî hêsantir e. Hey, em diçin. Tu baş dizanî eva rast e kalo. Ji trênekê bêtir dişibe sedikek mezin a bazarê. Tu dibê çi? Na na rast e. Trêna ewla Keldûmanê, roketa Stephenson. Pirî caran dişibandin selika bazarê a Tekelo. Ev belkî neh û nîva de li ser rêya daristanê be. Vî Xwedê vê sibê karê bavo ecele ye, te ev dît? Rast e. Tamam, di dorê de çi heye? Ka em gava duyemîn bibînin. Em ji xwe re 50 metre qumaşê pereşûtê bikirin. Wey Xwedê, ev ji bo çi bû? Werhasil awaya ew tê. Way ew diçe. Min di emrê xwe de trênek wîsa komîk nedîtiye. Ez vê qet fêm nakim. Me herf bi herf a talîmatan kir. Di şeş dersan de baloneke hewa germ gelo çawa çêdibe? Ax berxa min, bi rastî jî divê ez berçavka xwe ya xwendinê bibînim. Hew mabû min berçavka te çay li hev bixista. Berçavka te di hundirê şekirdankê de bû. Tu li vir, tu li malê çi dikî? Ev roja min a vala ye. Ez li hundir radiketim. Baş e, hingê trêna bîska din derbas bû, kê dajot? Of of! Tamam baş pêlekê. Komire bavêje ser agir agir kerbek. Em pir bi sur'et diçin. Firên, tîm, bê firênê ke. Wî kalo tu carî jî firênê rê te da. Na lo, birako, nexwe tu jî nizanî. Kêliyek din ez ê dakevim wir. Belkî ez wan zevt kim. Dê bavo. Tamam avayê diçe. Uf! Di wê sendala xirxope ne pêkan e ku wan zevt bike. Ax ax li panoriyê xwe yê nû top binere. Edem bûye. Tenê tu li benda hespê avî beg bisekine. Ez ê fikra xwe bi wî re parve bikim. Hı? Temam şansê te heye. Way ew tê vir. Merheba Meymun Beg, kêfa te ji avjeniyê re tê? Min dixwest ez jî tevlî we bibim lê wextê min tune ye. Nexwe rojek di çem de him. Erê çawa? Ev kî ye? Ay! Çawa be jî her timekî ku kar xera dike derdikeve. Rast e. Hespê aviyê bav dîn bûye. Kalo ev pirtûkê ji te re dibêje ku tu ê çawa balona hewa gem bifirînî. Ji bo tiştekî wisa ne hewce ye ku ez vê pirtûkê bixwînim. Çima wexta te di hembêza diya xwe de şîr dimêt, min balonên hewagerm difirandin? Ez dikarim bajim kalo. Erê çawa? Çiqas agir zêde be, em ê ewqasî bi hewa bikevin. Hewa germ bi rastî jî balonê bi hewa dixe. Ez bim qey careke min dîtibû ku kalo ev destê kişandibû. Ev borî boriya çi ye gêjê heram? Ev firên e. Ev fîfîka mijê ye ker. Min ev zanibû. Min te diceriband. Ez baş zanim ku pişkoka rast ev e. Ji xwe li wî papaxanê diçi binêrin, qey serê wî di belê de ye. Ew ne papaxan e. Ev fîşekek îşaretê ye ku ji qeyika kalo tê. Ev e, erê ev e. Ax, wax, rast e ser rêya daristanê. Lê pir dawiya şiva trênê ye. Hespê aviyê piçûk wê berjêr ke em nêzîkî serê riya daristanê dibin. Temam kalo. Of lo dîqet bike êdî pir bi lez naçe. Awayê li wir in, te ew dîtin. Pir hindik wextê me heye, ketin nav gurînekê. Ey, ew çi ye? Ji bo min lê bikole. Li ber xwe bide, tîma hespên avî yên xelaskirinê li vir e. Alî me bikin, alî me bikin, alî me bikin. Ew. Yaw baş e, temam. Divê ez baş nêzîk bibim. Dîsa biceribîne, îca tê bi ser kevî. Ka dest pê bike tîm. Ev ew e. Êdî tu di ewlehiyê de yî. Haydê, tu dikarî vê bikî, pêlikê zeft bike tem. Bila her kes ecele bike. Heya dereng nebûye divê em wî ji wir bigirin. Yek, dudu, sê, bikişîn! Rakin! Mala te ava ez bikî avî. Hey, tu diçî ku? Tu çi bikî ji trêna min? Tu nikarî min li virê wisa bihêlî û herî. Tîm, tem, ez ji we re dibêjim. Deqakê bisekine. Heke hespkê avî pîlot be û tesiyê jî pîlota cîgir be, îja em dibin çi? Hûn berhevkarê bilêtan e. Lê bilêt berhevkirin qet ne xweş e. Werhasil berhevkirina bilêta jî hewqas ne xerab e. Şansê me hebû ku me ew ji gurrînekê xelas kir. Dibe ku mîla civata enîşkê hinekî serê te bêşîne, lê mala Xwedê ava be ku pirtûka min a heqîqî heye. Ji bo ecemiyan pêşbirka kevokan balkêş e. Çi? Na, ne ev e. Îja min berçavka xwe danî ku. Kalo te got mîla çiwata enîşkê? Meraq neke, binêr, tişt tune ye. Ez dibêjim qey tam em xwediyê tiştê ku dixwazîn e.